Bismillahirrahmanirrahim. Gelek temaşavana dijara behsa zilamekî û ewladî bikim û paşê ji behsa hinkî hedîs û ayeta ku di heqê dê bava da behsa wan ji we re bikim. Zilamekî hebîye, kurekî wî hebîye. Tabi her kes ji ewladê xwe hez dike, ev ji ewladê xwe hez kiriye, wî mezin kiriye, wî zewicandiye. Ev însanê hanê duruma wî xweş bûye, du heb xanî wî hebûn, yek qata binî, yek ji qata serê bûye. Ê tabi ewlad li ba dê û bava daîma şîrîn e. Bav dixwaze li xwe neke bide ewlad, dê jî dixwaze li xwe neke bide ewlad. En tiştê xweş dixwazin ku ji ewlad re be. Heta ku ruh di canê wan de hebe. Îca bav ku kurê xwe dizewicîne dibe bira kurê min di qata ser de be, ez ê jî di qata binî de bim. Hewka ku qedir jî dide ewladê xwe. Ê tabî ew ewladê wan e, evana ji qata binî ne ya şev wan jî derbas bê êndî. Mehekî dixede, di meh dixede rokî ewlad jî bûk jî nabê. Apo, xatî, xesiya min, xezûrê min ya em werin ba we ya hûn werin ba me. Ev ya hikayekî ji dil e. Ew nakin ê tabî Dayik car carna diçe jorê ba wan dayike. Zilam jî serê ewil car carna diçe ba wan dibe heyra ji min ji wan ez ê herim. Neyse ew jî xwe didin sekinandinê. Rokê zilam diçe firnê dibê ka nan bide min. Firnecî dibê heyra tu çi bikî ji nan va kurê te aniye lehmecûna te re heftekî lehmecûn aniye. Heqê wê çend heba bide te jî dev ji nan ber deviya dibê bira be dev ji nan ber dide nan nakire tê ber derû rûdinê. Qaskê dimîne kurî diçe firnê ku ji firnê tê ev tiştekî mezin lehmecûn aniye û tê di ber bavê xwe de derbas dibe diçe qata jorê. Nabê bavo ez ji te hebkî deheb lehmecûn. Ev yê dibe deynê seva bir jorê miheqe wê ana ji me re lehmecûna bîne. Tê jêrê tê malê ji pîreka xwe re dibê xanim dibê ji me re şorbekî çêke. Miheqe wê kurê me ji me re hinkî lehmecûna bişîne. Lehmecûn û şorbe bi hev re pir xweş in dibê. Neyse jinika re ben şorbê çê dike vana disekinê sekinê sekinê lehmecûn nayê. Ê tabî bave gurûra wî ew nake ku ara jorê bê law ka çend hem lehmecûn e. Dibê wela ez naçim. Ku ew neyê piyê min ew lehmecûna neyê nedim ez naçim. Zilam dibê xanim wela lehmecûn nayê nika zerim bigerim ji ka firnê de nan heye tune tune bi hevkî de firnê de bigerim ez xenê nan bînim em ji xwe şorba xwe bixwin. Diçe digere axir li firinkî nan dibîne, nan tîne û xanima xwe nan hûr dikin şorba xwe dixwin razin. Radizin roja dinê dibên de belkî îro ji me re bîne, roja di jî nayne, roja sê jî nayne, roja çara bav diçe ba emlakçî dibê wela ez vê qata xwe ya serê difiroşim ji min re bifiroşe emlakçî dibê bira be were hasil eger çend roj dikeve arê. Muşterî dibînin, li hev dikin, daîra xwe ya serê difiroşe. Tapo jî dide, perê xwe jî distîne û yê ku daîre kiriye diçe jorê ji wan re dibe derên zilam ne li mal e pîreka wî li mal e yanî bûka mêrik dibe wela me vî xanî aman ya ma dibe vîya xaniyê me falan dibe wela me vî xanî kiriye vay me ji qata binî ji xezûrê te me kiriye me me perê xwe daye me tapê xwe sendiye xaniyê min ne derê. Bûk ji dibê ka bira zilamê me re ez ê jar bi zilamê me viya dibê bira bi Amerîka anaştiye. Êvarê zilamê wê tê ji îş ev dibê wela dibê bavê te xanî firotiye û mêrik hatiye gotiye min tapo jî sendiye û bi pere jî daye ji xaniyê min derê. Bera bera. Lê dixe diçe xwarê ba bavê xwe. Dibê bavo dibê çê dibê te bara daîrê firotiye dibê eh. Ê dibê bavo te çima daîrê firot ma ez ne kurê te me ma te da min filan bêvan. Rast e law dibê tu kurê min î. Bi çavkî mezin te dinihêrt, te xwedî kir, mezin kir law. Yalnız law dibê ez jî bavê te me dibê. Dizanî ya na dibê. Ev ya jî dibê diya te ye dibê. Roja ku tu ketî xata jorê û heta nîro hadê neyse te çi kir kir me efû kir. Te rokên me nenêr, te filan nekir, te bêvan nekir, te rokên nego bav werin şîvê. Feqet Dibê min daîre firot. Ê min nîne dibê min firot. Kurik dibê bavo dibê te daîre bi çiqasî firot belkî me bikiriyana dibê. Va perê min hene min ê ji te bikiriyana. Lawo dibê min daîre bi deheb lehmecûne firot dibê. Deheb lehmecûn. Gava ku wiha dibê kurê wî serê xwe dixe ber xwe. Lawo dibê ez çûm firnê min got ez ê nan bikirim mêrik got firnecî got kî wa kurê te teştekî lehmecûn aniye meqe wê hingî bide te jî nan nekire min fedî kir ku ez ji firnê nan bikirim min dîsa degerê da te law degerê da te min got bira firnecî nebe cewala kurê wî lehmecûna nadekê law ez li ber derî sekinîm tu hat di ber min de teşta lehmecûna bir jorê ema te nego bavo ya were jorê min tevî ev lehmecûna bixwin ya jî bavo ez ji we deheb lehmecûn tu û diya min bixwin law min min daîra xwe bi du lehmecûna firot law kurê wî serê xwe dixe ber xwe û lê dixe diçe jorê. Îja lê temaşevana ev yê hikayeke ji dil e û ê wiha pir hene hele zemanê me îro de malesef yanî me hişê xwariye me aqilê xwariye sebir û sebeb jî ku em ji dînê îslamê ji çizgiya îslamê derketine çizgiya însaniyetê derketine wellahî kî hereketê me yanî belkî heywanê wehşî jî nakin. Ya wî ro însan bavê xwe dikuje. Diya xwe dikuje bi qazme dikuje wan ser jê dike. Jina xwe dikuje, qîza xwe dikuje, kurê xwe dikuje, paşê xwe dikuje. Em di çi çi zemankî xerab de jiyan dikin yanî. Heta Resulullah dipirsin dibên ya Resulullah en îbadetê baş ewil dibê ku meriv limêja xwe di zemanê xwe de bike. Piştî wî dibê ji dê bavê xwe re xizmet bike. Dê bavê xwe re xizmet bike. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kî ew kesê ku diya wî bavê wî li balê bin yaxud diya wî yaxud bavê wî ku sax bin extiyar bin û ku vî însanê anê eger ku cennetê kar neke neeferim ji wî re. Cennet bi çi tê karkirinê? Bi xizmeta dê û bava ku dê û bavê ji ewlad re dua bikin bi wî tê karkirinê yanî. Çünkü em piçûk bûn diya me bavê me li me nêrt. Özellikle ayet jî pir in, hedîs jî pir in, ew ê pir dirêj bibe. Min hinkî ayet û hedîse derxistî daye ber xwe jî ew pir pir dirêj bibe meselanî. Hele hele diya meriv pir pir zehmetî meriva re dibîne. Hamîle dimîne bi meriv. Neh meha meriv zikê xwe da xwî dike. Doğum ayrî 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 zehmetkî ye. Piştî doğumê di sala me dimijîne, binê me paqij dike royê belkî deh cara em nexweş dike bi me re nexweş dikeve. Em dikenin bi me re dikene. Şekirkî pê re dide deve me. Li qupikê binêrin baran tê xwe dide ser çêçikê xwe. Li heywana wehşî qertel binêrin ku wehşî ye xwe dide ser çêçikê xwe dike dike şemsiye dê bira baran li wan neke. Leglegê binêrin hênayê bilind e ha keza. Heywanê dinê janê. İşte em însan in Xwedê me însan çêkiriye ew qet diya me bavê me ji me re ew dikin. Bavê me jî heta verê dixebite bavê hinka li binê erdê komirê de dixebitin bavê hinka li çopê dixebitin bavê hinka şivan in gavan in bavê hinka melle ne bavê hinka milletvekîlî ne mielim in wesaîre herekî ji bo ne aboriya dinyayê îşekî dikin ema wî perê tînin la li lawê xwe li keçê xwe mesref dikin. Ji xwe dibirin, ji meaşê xwe dibirin wan diçin mektebê, wan diçin dersxana, wan diçin unîversîtê, wan diçin vesaîre vesaîre ji wan re li îş digerin, daweta wan dikin, filan dikin, bêvan dikin. Qey gelo pir zor e ku em rokî dilê bavê xwe xweş bikin, bê bavo tu çawa yî? Ku dûr be em di roja carekê bi telefonê li wan bigerin. Em car carna herin ziyaretê wan ku em li eynî mehelê bin, eynî gund bin, eynî bajar bin, em herin ba wan, cana wan bînin ba xwe. Car carna îhtiyaca bayê me pê tune be jî hema em ji wan re tiştekî bikirin destê xwe de bibin qey gelo pir zor e yanî. Em ji kê pirsên bê were naxwazin herin cehenemê. Kes naxwaze. Ha madem ku em naxwazin herin cehenemê em li dê bava binêrin. Em vî însanê ku serî de min hikayeyê got jî em ji bîra nekin ki îro. Pirê wa hene, pirê wa hene, pirê wa hene. Yanî hele hele li gelekî bajara dê û bav ewlada mezin kirin firandin. Ekê bûn xwedî îşê xwe di nava wan de ê doktor û ewqat û mühendis û hakim û sewcî jî hene qismek jê ema malesef diya wan bavê wan huzûreviyê roja îdê ya derê wan vedikin ya derê wan venakin. Em tev jî dawa cenetê dikin. Malesef ez gelek cara dibêjim ji her du qisma jî qismek jê qismek jê riyê wan e, şaşika wan e, cibê wan e, tizbê wan e, destê wan de filan bêvan dawa cenetê dikin ji xwe cenet ê wan e haşa di nezer wan de bi diya xwe bavê xwe xeber nadin. Qismek jê jî dawa welatparêziyê dikin efendim ez yurtsever im, ez welatparêz im, enzam çi me, heval filan bêvan, heq, hiqûq, edalet, mucadele. Qismek ji wan dilê dinêrîkî ku bi diya xwe û bavê xwe re xeber nadin. Xeber nadin! Dê lê digere dibê quzil qurt ji diya xwe re, ji bavê xwe re dibê quzil qurt keratê. Dawa heq, hiqûq, mucadelekê dike efendî. Ê nêj dawa cenetê dike dibe cenet ê min yanî. Îca ayetekî jî bêjim Xweda Teala di Qur'anê Kerîm da sûretê Enkebût da dibêje Bismillahirrahmanirrahim ve wesseynel insane bi valideyhi husne. Dibê emrê dê bava ku em ji wan re xizmet bikin behsa wî dike yanî. Heta ayet goya pir min hazir kiriye. Dibê eger ku dê û bavê we li ba we bin û heqeten jî yanî nexweş bin, nêrtina wan giran be yaxud yaxud mesela em bêjin kî gotinê nexweş bêjin wesayîre çi dibe bira bibe tevlî wî awayî jî ji wan re nebêjin of jî of of jî nebêjin. Îja bawer bike em çiqa dirêj bikin ne bi saeta bi roja jî em vîdeo qet negirin em bêjin heqê dê bava neqedandin hene. Ancak ku însan dibe dê ku dibe bav hê hê fehm dike hê fehm dike. Em gune ne em gune ne em gune ne. Yanî dayika me gava ku em destê Awa paçkinden ser eniya xwe wisa kêfa wê were dayê tu çawan î, dayê tu baş î. Dayê tu heqê xwe li me helal kî qey gelo pir zehmet e bavê xwe ha keza car caran em li wan bigerin. Em royê belkî kam xeberdanê xwe binerin belkî 20 însanan re 30 însanan re xeber didin ema nav wan de diya me bavê me tune yanî. Dayik û bavê ku rehmet kirine Xwedayê Teala rehma xwe li wan bike ciyê wan cennet be û dayik û bavê ku sax bin jî etê me destê tumama destê tumama paçî dikim ji ber ku dayik in ji ber ku bav in û destê wan jî datîme ser eniya xwe. Hûn temam bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetî Xweda bin.